Gera sê ya xula pîşegerên Iraqê ya Tapa Pey yariya derbiyê Badînant navbera yanên Duhok û Zaxo de bi xwe vedibînît. Yarî dê li roja şembî demjimêr heftê êvarî li ser erdê yana Duhok birêve çît. Sereray berheviya hemû yarîzanên yana Duhok ji bilî Hîran û Osman Sanê, lê rahênerê yana Duhok dibêjît yarî li hember hemû encaman ya vekiriye. Hîn zanin yariya me gel Zaxo yariya dêrbî ye. Yariya dêrbî jî çi şên bêjin teweqaat hinde cara tê danîn. Gele cara astê astê fenî hinde cara diyar nabî di van yariya de. Em daxwazê dikin roja şembî her du tîm di roja xwe de bin. Her du tîm astekê baş nîşan bidin. Sebaret yarîker Hîran çêbîtin nehazirbûna wî heta radekê çê dibêjin kêmasiyekê bihête nav hêlê tîmê de. Her wisa yarîker Osman Sanê ku dihî peywendî bi rêzê tiyanê kiriye dibêjim yarîker neyê berheve ku bişêtim ji yariyê dest pê ketin. Sebaret yarîkerê dî ye dibêjim yarîkerê dî hemî berhevin. Hevdem yarîzanên yana Duhok dibêjin, Encamên me yên borî yana Duhok vegerande nav hevrikiyên xwe li Iraqê. Dibêjin poreyeka bilind û derûnekî aram ve berefyariya dêrbî ve diçîn. Camê yarîn çû gel qaramana xwe lê ya ne şortewî rasa Newroz ferîqeka baş meşe mel'ebay de civin. Yanî hemî tişt diyar in înşallah ku ew gorîn tat nekirin di berjewendiya tîmê de bûn û bîne egerekê serekê ku tîma me zivirite navê xwe yê dirist ku ew jî minafisê ser qola Iraqê bike. Ez bîne me mit hemî lavet berhev in ku dîdara vê yariyê. Yarîker hemî di mirtah in, her wisa kargirî jî hemî tişt li ser li ser wan pêdivî bo yarîkera hazir kîne. Daxwazê cemalê dikim ku ruhekî werzişî teqebila her encamekî bike. Çimku ew serketina û xisarekî ye. Eger yekî şan bit yan jî teadil e. Yana Duhok komkirina şeş xala bi şêweyekê berwext li rêza duwêş xola pîşegerên Iraqê têt. Di beramber de yana Zaxo bi tenê êk xal heye û li rêza hevdê têt. Duhok dixwazît mifay ji erd û cemawerê xwe bibînît û serkeftina sêl ser êk tomar ket. Û bi egerê serkeftina yana Duhok diyar ya derbî de, dubare dê çîte serê lîstê. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.